Rastî rojane em wekû Komîta Rêxistina Batîfa me bernameyekê deyne niha ji destpêka bangeşê heta evroke. Evroke ji wek rojê çûyî me bernamek danabî ku em seredana hevalên me yê dêrîn nesax bikin û dîsa ve kombîn li gel sercem komelatiyên sinorên me bikin. Û rojê dahatî jî bername dîsa ve me yê heye. Merem şindê ku bo serxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê û Sewsen kandîda me ya jimara 24 e. Rewşa me heta hedekê ez çi bijim te evalên me layengirê têketin Şimanê Kurdistan bi germ û gurrî pêşwazî li me dikin û û sozê wekî dibêjin din ku bo serxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê û û her wesa kandîda me jimara 24. Wellahî ekîd emel yanî em bêjin wek hindek lanî siyasî bêjin sed sedê em girintiyê bidin em ê nakin bes sed sedê em ê şol kin bo serxistina lîsta me û kandîda Hevpeymaniya Kurdistanê.